zeriye lê zeriye lê zeriye lê zeriye aman lê zeriye lê zeriye lê lê zeriye aman lê zeriye li wê kanî ka mezela navê ya bel serê min qurban bûm bî ku xesî pêk ve hay lorînê ji min e. Destpêkê ez xêranamê mêvanan ku em hatin bêre amade bûn. Rastî ev e xir serpereştiya mamosta me Doktor Îbrahîm Doktor Ebdurehman ye. Rojeka geleka xweş e û bîr û ev ahenga wextî têne geran bîr û bawerê hizret mirovî pitir vedibin ku da bigihê te asteke wisa em çi ca folklorê xwe ji bîr nekin. Spasiya min mamostayê xwe dikin ke ev cure vîstavala bo me amade kirî û dilxweş im rastî ke kelporê xwe biniyasîm da bizanîm ka bab û bapîrê me dikevin da çi kar kirîne û çawa jiyayne. Wela gelek ya giring e parêzin rastî û fêr jî bin. Gelek fere kelporê xwe ji bîr nekeyin û xwarinên kurdewarî gelek fere bo me kurda çunke kelporê me ye rastî em gelek hecê dikeyin. Eve evene sankên qurota ne û her wesayê terî em çêdikeyin. Kêm nebûne bes xwe xelkên diyê zêde nav xelkê me de diyar nekin çunku hindek çê nakin hindek çê dikin nav de diyar nekin eger firotir a çê dikin. Gul bibên min biçîne, bi çav were min bibîne, Kurodîno, Kurodîno. Strana be seda bêje, te çi bivet bo min bêje, Kurodîno, Kurodîno. Gul bibên min biçîne, bi çav were min bibîne, Kurodîno, Kurodîno. Strana be seda bêje, tu çi dixwazî were bêje, Kurodîno, Kurodîno. Belê, giyayên me ji qedîm û zeman de ev giyayê hatine karînanê bo nûjdariya milî. Çunku hingê doktor nebûn, nûjdariya kêm bû. Xelkî mecbûr bûn bazî ne ku dibêjin çûne sirûştî giya û heta niha jî li dewletê di alemê gelek giya bi kar tînin. Çunku giya bihayekî xwe ye hoy giya heker başî dixwe nebin çi zerarê dixwe nînin. Gelek giring e. Di pêşangeha de bihêne berçavkirinê de hemû kesek bizanît ku bihayê giyayê çawa ne, giya çawa bihayê dixwe ne û çawa diçêne bi kar înanê ya baştir e weko alema kemî bizanît. Ez destxweşiyê li hemî mamosta dikim û spasiya wan dikim ku rabûyî dana navê vîstavalê bo me bo pişka zimanê Kurdî û wellahî zor pêwîst e bo me ku em va cûre vîstavala bidanîn pêxeme tendê de bizanîn keltûrê xwe ji bîr nekein ew keltûrê li bab û bapîra bo me may û da bihête nasîn nav her miletekê de. Ev e yekemî vîstavala folkloriye li Zankoya Newrozê tê geran. Rastî gerana va cûre vîstavala karekê gelekê pîrozewnîkirin û û bîrînan folklorê Kurdî. Çunkî folklor nasnama her miletekî, her netewekî, her netewekî hebe tu folklorê xwe tê te niyasîn. Bêguman folklorê Kurdî jî folklorekî gelekê dewlemend e. Hemî corê jiyanê tê de têne dîtin. Ev festivala gerana vê festivala ji bo wê çendê ye ku texa gencan, qutabî hest bi hebûna folklorê Kurdî bikin. Hest bi hebûna jiyan û jiyara ya bab û kala bikin ka çawa jiyan di wî serdî demî de birêve çûye. Vêca vê ev festivala Bonîkirina cilûbergê Kurdî ye, bonîkirina xwarin û dav û dermanê Kurdî ye, bonîkirina kelûpelê Kurdî ye, bonîkirina dîsa jiyana kurdewarî ye, bonîkirina yariyê kurdewarî ye û jiyana kurdewarî giştî li demê babokara de. Û vê giringî pê bête dan û înşallah em dê berdewam bin ser van cure vîstava. Hatim hatim reşe rîhanî ez latim Tu ya min î ne ya kesî Kesekî wek min tu nevî Kiçê dînê keçê dînê Keçê dînê hatim hatim reşe rîhanî ez latim Tu ya min î ne ya kesî Kesekî wek min tu nevî Keçê dînê keçê dînê. Geleka giring e vîstavaleka wisa xaseten serdemekê nî da bête kirin çunku vê gavê Yanî folklorê me hatiye berzekirin xaseten ew cîlê vêga vê cîlê nî divêtim zanin keltûrê wan a folklorê wan a çiye û kîrê dest pê dikevin. Xwedê erkê ser milêt her kesekî kurd çunku her kesekî kurd bêt folklorê xwe parêzîtin. Eku te gotî folklor nasnama her gelekî. Em jî wekî qutabiyê zankoyê li qismekî li kolîja ziman me ferdît ku folklorê xwe bi hemî kesa diyar bikin. Ekîd divê kirtolê me folklorê me em saxkirina bê ew ê tosa çalakiyê tosa berdewam bî. Taybet zankoya û qutabxana û ev ev çalakiyê vê berdewam bin. Çunku vî serdemî de folklorê me berev nemanê ve çît. Divê folklorê me berdewam çalakiyê tosa hebin da saxkirina nîkeyne ve ne ku folklorê me mîn te bimêrî ve. Bilakis divê folklorê me em nîkeyne ve saxkirina Çi cilkê kertorî bî, çi xwana folklorî bî divê tiya berdewam bî. Ez şilayê xwe ve, şilayê te ve, şilayê telebeyê ve, qutabî ve, hewlatî ve bi giştî divê ser milê me hemiya bît. Folklorê kurdî divê ne hema her êk ji me xemsariyê çerxê xwe ve tê de bike. Vê her êk ji me çerxê xwe ve berdewamiyê û saxkirina malê xwe de berdewam hebît. Ev xwe tiştê ji hemiya girîngtir ew e wekû hemî ev miletê li dewrûberê me ku bi şêweyekê gelekî baş folklorê xwe yê parastî, Bi direstî di vî serdemênî jî de yê bi xwe kiriye nasnamek xwe bo xelkî pê didene niyasîn. Nimûneka biçîk deyînim weko van welatên erebiyê ve li kendavî weko ciloberg yê parastiye li dewamê li bazarî li geriyanê hemî gava cilkê wayê folkloriyê li ber êkser bo xelkî diyar bît ku ka ve kîş milet e. Di vî serdemî de bo me weko kurd jî ku em xwedan Folklorekê gelekî dewlemend în, folklorekê gelekî mezin me yê hey, berhemekê gelekî mezin ê folklorî me yê hey. Geleka baş e careka dî ev folklore vegerîte ve bikevîte nav jiyana me. Erk ser milê me hemiya ye. Weko xelk, weko desthilat, weko saziyên rewşenbîrî, weko yeketiya nivîsera, weko sendîka hunermenda her layekî ji rexê xwe ve Pêdiviya kar ser vê çendê biket. Ev folklore careka dî bikevî te di nav jiyana me de nemîn te di mozexana ve bi tenê bû an li vîstevalekê tu tiştekî berçav key bo xelkî. Cilkê me bîte cilkê kurdî, strana me bîte strana folklorî. Ji hemî aliyekî ve em vî folklorî careka dî bîne nav jiyana xwe de da bi diristî bi xwe bikeyîne nasname û xwe bo xelkî pê bideyîne niyasîn. Xwedê dizanim dilsozî tu bo min cejn û newrozî ji eşqa te bi şahî me her û bo te xemlandî me Kurodîno Kurodîno Xwedê dizanim dilsozî tu bo min cejn û newrozî ji eşqa te bi şahî me her û bo te xemlandî me Kurodîno Kurodîno. Te gerdin zêr û mêrarî tu çenda naz û nazdarî ji rûyê te befir barî te ez xarim min tu xarî kiçê dînê kiçê dînê. Te gerdin zêr û mêrarî tu çenda naz û nazdarî ji rûyên te befir barî te ez xarim min tu xarî Keçê dînê keçê dînê. Bi rastî ev festival ya folklorê me yê kurdî gelekî giring e. Çunku ev yekemîn festival bo ser astê Duhokê em me saz kirîn û ka bi rastî spasiyek mezin bo Serokatiya Zankoya Newroz û Rageriya Kulîja Ziman û telebê me yê xweştêvî ku dest arî me kir. Û bi rastî ez bêjim we dîte çunku me gundekî ku folklorî çêkir, xwarinê me yê kurdî ye folklorî û kelûpelê me yê kurdî û çend dawet me kirin jî bi rastî. Parastina wê erkê ser milê saziyên akademî ye bêguman pêdivî hendek saziyên taybet bihêne dirustkirin bo xirvekirina folklorî û vekolîn li ser folklorî. Bêguman hindek. Yê hindek kes komkirin û xwervekirina folklorê radibin bi seqetî ve. Ev ca evê jî şarezayî pê divê dika dê çawa ewî folklorê kom key dê çawa yanî yê dest yê emîn bî di veguhastina wê de piştî hingî jî hindek bispor û kesatiyên yên şareza vekuler bihên vekolînê li ser bikin bo hindê riyeke akademî jî bidenê bes mixabin tanoke bizavê takekesî ne û hindek destpêşxeriyên takekesiyê heyîn bo xirvekirina evî folklorî û dibîtin gelek ji wan ne bi spor jî bin serbor tê de nebîtin gelek tişt bi xeletî ve tête tomarkirin tête parastin anku dîroka me dê bi şaşî hête veguhastin eve jî xaleka geleka negatîf e bêguman pêdiviye em hemî şiyar bîn li ser vê xalê û em hemî dengê xwe bilind bikeyn bo hindê ku saziyên yên akademî yên yên saxlem bihêne avakirin bo parastin û dîvçûn û vekolîn li ser folklorî. Folklor ev xwe destpêka folklorî hema her hemî folklorê girîng e. Çunku ev folklore hezaret kar tînê. Ev kar karînana hezare caniya hezare ya her miletekî her miletekî folklorê xwe ye. Ema folklorê me folklorê me gelek tişta pêk bê. Pêkhatina tişta hemî erkê me bi xwe ye. Tu ji zarokê bigire, tu ji pîrejinê bigire, tu ji pîremêrê bigire, tu ji kêş me bigirî em hemî em hemî bi parastina folklorî ne. Ya girîng ji hemî ew e ev li qutabiyê me jî kê bûye îbdaa folklorê xwe diket. We diket ku folklorê me jî pêş kevît. We diket ke em ji xwe pêş xwe bîne pêş her vî folklorê ya cantir û ya ji xwe re ew dît min dîtî ev rokel nav vê festivala biçîka û ya ciwana Qutabiya dewrekê wesa îna ku ez xwe pê mendehûj bûm tiştekê can bû tiştekê çalak bû. Ev alê wan can bûn. Hinde tiştê bîr û bawerê me înane pêş çavên me weş hemî ya giringtir dewrê pêşmergehê ev rûke înaye pêş. Û ya ji xira cantir jî ew bû ku şehîd jî dewrê wî ebed berzene bû şehîd jî herê sax ew. Şev û roj geşin geşin eşq eşqê dibe beşin temaşe bike min çav reşin geşe rewşen jê dipeşin kuro dîno kuro dîno. Kiçê dînê kiçê dînê û xinê xanê û xin xatînê memê ala me tu zînê Ez bû te me keçê dînê, keçê dînê û keçê dînê. Bi şev û roj geşin geşin eşq eşqê dibe beşin temaşe bike min çav reşin geşe rewşen jê dipeşin kuro dîno kuro dîno. Keçê dînê keçê dînê xinê xanê û xin xatînê memê ala me tu zînê. Ez bû te me keçê dînê, keçê dînê, keçê dînê. Kuro dîno, kuro dîno. Keçê dînê, keçê dînê.